15 meha heşta di 2016 de şehîd Hebîb Qedirî şehîd ket. Encumena Niştimanî Kurdî bi xwe ve û endamê xwe ve û cemawerê xwe ve derketin îstiqbala şehîd Hebîb Qedirî. Di vir de asayîşê PYD'ê rabûn ededekî baş qiyadat û kewadir û nuşetaê Encumena Niştimanî girtin di zindanê PYD'ê de dana. Ji ber vê yekê ez jî wek cêgirê Encumena Niştimanî Kurdî me biryara xwestin ez têkevim girava birçîbûnê de li meqerê Emanê Amê a Encumena Niştimanî Kurdî tedaminen bi va hevalê me nê girtîne ê di zindanê PYD'ê de ne. Bi rastî ev girtina hanê û ev biryarê PYD'ê nakeve xizmeta ne miletê me de ne rê yek rêziya kurdî de û ev biryarê wana şaş in û em me biryara xwestend ji do sibehê de me biryara xwestend ez sê roja li vir li meqerê Emanê Amê ê Encumena Niştimanî Kurdî têkevim girava birçîbûnê de. Bi nisbetî tesrîha hevalê me Îbrahîm Giro, Serokê Encumena Niştimanî Kurdî, ew wek şexs dayê negotiye enha bikin, gotiye em bi hêvî ne ku ev girava birçîbûnê jî xelas be û em dest pê bikin bi karekî dê, bi rengekî dî, bi rengekî dê em îtîsam û muzaherata bikin.